Israel's new incoming foreign minister, Gideon Sar, وزیر دەرفەیە ئیسرائیلێ نو گیدیێن سار داخوێنیەک لە مەراسیما دەستنیشانکردنا خۆدا تێدا وی دناو gelek tiştan de behsa asayîkirin û guhertinên herêmî li Rojhilata Navîn kir. Wî behsa Kurdan jî kir, bi taybet dostaniya Israîlê bi gelê Kurd re. Rastiya ku cihû û Kurd her du kemîne ne lê herêmê û berjewendî û dijminên me yên hevbeş hene. Ez nizanim wî heta çi radeyê bi kurahî behsa wê yekê kir, lê tişta ku wî dixwast balê bikişîne ser, ew e ku dîrokeke dirêj ya peywendiyên nêzik di navbera İsraîl û gelê Kurd de heye. Kesayetiyên siyasî zanîneke baş derbarê pirsgirêka Kurdan hene, lê bi giştî ew têkoşîna me li İsraîlê û ya Kurdan girêdayî hev dibînin. Gelek caran ew dibînin em qurbaniyên heman rejîman in, çi Esed û Saddam be, çi jî Daeş û Hamas. Ez dibêjim ew têkoşîn û zordariyeke hevbeş dibînin. Ji bo wan ev tiştekî gelekî girîng e.